Go hebû hebû go kurê paşê bû bi kesî qayîl nedibû go rabû du heb sê heb qîzê paşê dinê hebûn go çû li ber gund godarî kir li ber pencerê li ber pencerê godarî kir go wela ez ya mezin go wela go ez ez kurê paşê min bixwazî go ez ê heta êvarê ser destê mêvanê wî herim û werim ez ê îş bikim û ez ê ser destê misafirî herim û go ya piçûk jî go wela go kurê paşê min bixwazî ez ê weşîkî tirî bênim bidime va misafira hemû go tev bixwin xelas nebî. Go ya piçûk jî go wela go kurê paşê min bixwazî go ez ê qîzek û kurekî go har zêrîn jê re bînim. Go rabû go hat malê ji bavê xwe re go here tê qîza paşê ji min re bixwazî. Go lawo belkî qîza paşê min nexwazî go na tê here ya piçûk ji min re bixwazî. Go rabû hat go wela du hebê din pêşiya wê hene filan bîvan go na wela gelek ya piçûçik bî. Axir dixwazî tênî kurik jî ji xwe re diçî îş ji pîrê re dêjî pîrê binê ez ê herim tê godarê pîreka min bî wesîfeke wê hebî îşekî wê hebî gava ku kete alê te tê ber pîreka min de bazdî. Dibê temam. Dibê radibî keçik bi hemle dertê kurik jî diçe îş. Keçik bi hemle dertê dikevî meha xwe axir dikevî ber qorinca gazî pîrê dikî dibê pîrê were wela va qîza jina paşê va nexweş e bi hemle doxim dikî were pê ve. Pîrê tê dibê pîrê çî hema di cewrikê kûçika tênî kûçik jî hê teliqiye di cewrikê kûçika tênî dixî binê jinikê û du heb zarokê guhar zêrîn jê re çêdibin yek keçike yek kurike dibê her du ka ji ber hiltênî didizî dixî nava sindoqekî dibê du heb memika dixî devê wa û devê ewkê memkê wa jî liqûm dikî û li ber çemekî diberdî li ber çemekî diberdî dibê radibî lê dirênî gavaneke ew jina xwe feqîrin rebena tê ji xwe re qefok mefoka dine hev û dinê dibê qofa ewka xwe davêjin dibê sindoq pê ve tê dibê kêfa wa tê dibê were wela me ji xwe re tiştek dîtiye giran em ê bine malê vekin li wir venakin heta çine mal vedikin ku lê dirênin du heb zarok in şewq û beraq ji wa dişî xwe rû zêr in dibê radibî serê wa dişon û ava wa dibî zêr dibê kêfa wa tê dibê wela îca em ê dev ji gavaniyê berdin va em ê zengîn bibin wê malê me zehf bibî dibê her roj serê wa zaroka dişon tişta wa tev dibî zêr ewa tev dibî zêr dibê ew mêvan Ew gavan zengîn dibî, dibê dev ji gavaniyê diberdî ji gundê wa diçî, dibê diçî gundekî dinê, dibê axir ev zarok mezin dibê, dibin nehdeh salî, dibê bîr dibin, dibê wela em jî vêca em ka em ê dirûma xwe bêjin ev çi ye? Dibê radibî ew jinik weka vêga meselê dibêjî, dibê wela me we li ber çemekî dîtiye, liqûm di devê we de bû, memik di devê we de bû. û me we dîtiye aniye law hal û mesele ev e û ne ê me ne, me we ji xwe re li nava çemekî de dîtiye. Dibê radibî ev kurik û ev keçik bîr dibin dibê çima em ê malê xwe bidine xelqê. Yaho em xwe û birayê hev in, em ê teşta xwe tişî zêr kin, du car, sê car, çar cara em ê ji xwe re bînayîkî çêkin. Dibê radibin bînayîkî çê dikin weka bê çemê Batmanê dûrî milet dibin. Wisa ji nava milet dûr dibin dibê li wê dê ersê dikirin, dibê xaniyê xwe çê dikin hemû bi cam û camxana. Modeleke wisa çê dikin ku modela wisa bêjin bê li Batmanê tune. Xanîkî wisa delal ji xwe re çê dikin dibê ev zarok mezin dibin dibê navê dênin Mîrze Mihemed. Navê kurik Mîrze Mihemed e. Dibê kurik û keçik dibê axir wisa zengîn dibin malê wa zehf dibî dibê rojekî ew pîra cinî pê dihesê ku sax in. Pîra cinî radibî lê lê dixî diçî dora xaniyê wa diçî û tê ew Mîrze Mihemed jî şeveqê diçî nêçîrê Heta êvarê nayê. Ji xwe xwe re dêjî tu deyîl kesekî venekî, gava ez ne li mal im xelqê bê te bixapînî tu deyîl kesî venekî dibê temam temam. Lê dirênî pîreke cinî hema destê xwe li deyî dixî req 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 lawo ez mêvan im mêvanê Xwedê me hûn ê îşe min bihewînin wela li min sar e ez îdare nakim. Dibê radî Mîrze Mihemed êvarê tê dibê wela hal û mesele ev e pîreke cinî pîreke tu herno tê de vê deriyê me Şeveqê tê heta êvarê li wir dimînî ku êvarê tê diçî. Dibê temam ka wê pîrê bîne bira werî. Dibê pîra cinî tê, dibê êvarê li wa dibî mêvan, dibê cihê dê têne odekî û û doşekê xweşik û lihêfê xweşik pê dadikî, dibê meselê dibêjî, dibê dayê pîrê tişkurî, dibê filan bîvan, dibê wela em zengîn bûne, tu bê hûn ji kurên filan bîvan, ew jî dibê wela em zarok bûne, em piçûçik bûne, xelqê me li ber çem dîtiye û bizê axir Mesela xwe tevî ji pîra cinî re dêjî, pîra cinî dibê wela ku hebin ev in. Û diya ev diya va zaroka jî bavê wa wa dixî nava postekî dipêçî dipêçî sifdera derî ve dadileqînî dibê ji alemê re ji gundiya re dêjin kî we hatin hûn ê şûnikî lêxin hûn ê tifkinê. Diya va zaroka jî eyn wisa kirine. Dibê radibî dibê wela lawo hal û mesele ev e pîrê jî pê dihesê pîra nasekinî tê malê. Tê malê ji bavê kurik re dêjî vêca. Bavê va zarûka re dêjî dibê wela hal û mesele ev e, wela ew zarûk va sax in, em ê herin îşel wa bine mêvan. Radibû ev kurik Mîrze Mihemed. Ev kurik dibêjî ev bavê va zarûka dibêjî heydê temamê miletê xwe û va îşçiya û va alemê û vî gundî hemû em ê îro tev herin em ê li va îsana bine mêvan. Dibê na. Kurik têlefûn dikî ji vî zilamî re dibê na ez ê pêşî bême mala we. Heta ez neyêm mala we tu nayê mala me. Dibê temam. Radibî ev keçikijê re dêjî binê yeka dinê tê mala wî ev jinika dinê hînî wa dibî bi aqil e dibê tê herî ew ê xwarinê çêkin ew ê jehriyê têxinê heta pisîka te nexwî tu nexwe. Dibê temam. Dibê radibî pisîka xwe bi xwe re dibin diçin ev keçik û birayê xwe diçin wê dê li vî li vê malê dibine mêvan. Gava çav diya xwe dikevî ku diya wê di nava wî çermî de daleqandiye kî diçî û tê şûnikî lê dixî û tif dikî rûyê wê. Dibê gava ew diçin. Dibê destê xwe ser re dibî û gulekî didî destê wê. Dibê gava bîn dikî pane bîna kezebê heye dibê ax eyn ev kezeba min bûne. Dibihûnin diçine hindirû dibê ew jî xwarinê çê dikin. Bê ka çi xwarin hazir kiriye dibê ev pîra cinî jî di tebeqê wa de tebeqê her du zarûka de jehrî xistiye ya kurik û keçikê. Dibê radibî xwarinê dîtin dibê di heydê bixwin. Dibê radibî pisîka xwe diberdî ber xwe re dibê pisîk hinkî dê tênî ber pisîkê dibê pisîk naxwî dibê radibî ew jî naxwin. Ew jî naxwin filan bîvan çima tu naxwî filan bîvan nabêjî tebeqa xwe ji ber xwe li tên dê na em li malê em têr hatine em nikarin bixwin. Radibî vedigerin her du şebêrka xwe dibihêrin vedigerin tên malê. Tên malê dibê winê filan rojê Filan saetê win û mezinê xwe mîrê virê û çi di alema di vê batmanê de heye bêjin. Hûn ê hemû li me bine mêvan. Dibê radibî ev keçik û birayê xwe pane zengîn in. Dibê bê dibêjî du heb sê heb aşçiya. Dibê hûn ê vê xwarinê vê xwarinê vê xwarinê hûn ê çêkin û hûn ê di filan saetê de bêne ji me re. Dibê wê xwarinê dibin êvarê temamî dê tênî ber vê alemê te bi hespê xwe ve bi va hespê firefirê hespê wa. Dibê radibî xwarinê rast dikî bê ka çiqad odê wê hene. Temamî rast dikî dibê gava diçî serê hespê wa temamî. Dibê gelek cew û ka tê xistayê tişîka qûm dikî. Ji bedêla cew û kayê ve dibê serê va hespa tişî ciherê wa tişîka qûm dikî û serê wa ve dadileqînî. Dibê radibî alem xwarina xwe dixwî bejêrî xwar dibî dibê ew dibê wela herê xwarina we xweş bû misafiriya we xweş bû her tiştê we mikelim bû hema we serê hespê me çima qûm xistiye. Gava wisa dibêjî keçik îca ku birayê xeber nadî keçik dêjî dibê pa dibê qûm û hesp ew jî dê ba îsan û cewrikê kûçika. Ew jî wisa dibêjî dibê kurik fam dikî. Kurik fam dikî kurik sê çar ro dikevî arayê dibê hûn ê ji min re bêjin Te ji bo çi wisa got? Dibê were rûnê, tu bavê me ye û em jî zarwê te ne. Diya me ev her du zarok em em zêr bûne, em jê re çêbûne, wê pîra cinî hatiye û cewrikê kûçika dayîne ber diya me. Diya me ji nava wî çermî derxe, diya me bi bi ava hewdê kewserê tê helal kî, tê delal paqij kî û tê diya me ji nava wî çermî derxe. Dibê axir derdixin diya xwe Helal dikin, tahir dikin, paqij dikin, ji navayê derdixin, dibê radibî diya xwe û bavê xwe jî tênî ba xwe û wê pîra cinî dê tênî ser cilo, ser qeselê dara, dibê agir dî binî pîrê jî dişewitînî û la îlahe îllallah Muhammed Resulullah.